Babetek heye li Sûriyê di rojên bê de wê gelekî were gotûbêjkirin. Çi ye? Ew jî Kongreya Niştimanî ya Sûrî ye ku Ehmed Şera amadekariyê jê re dike. Kurd wê beşdar bibin yan na? Meselen eger Kurd beşdar bibin wê weke kes beşdar bibin yan jî weke hêzeke siyasî ya yekgirtî. Kurd divê xwe biçûk nebînin temaşevanên hêja. Nabe xwe biçûk bibînin. Çima? Ji ber ku Kurd hem pêkhateya duyem in li Sûrî, yanî piştî Ereban duyem pêkhate netewe li Sûrî Kurd in. Hem xwediyê cografiyeke taybet in, Rojavayê Kurdistanê ye, hem jî xwediyê mezintirîn hêz in li Sûrî. Ji xwe re hesab bikin. Meselen hêza çekdarî li Sûriyê ya Kurdan bêhtirî 100,000 kes e. Hêza Heyet Tehrîr Şam derdora 15,000 kes in. Pêwîst e Kurd vê yekê li ber çavan bigirin. Mijara podcasta îro rewşa siyasî ya Sûriyê bû piştî daxuyanî û biryarên herî nû yên Ehmed Şerah. Mîvanê podcastê Hewas Egît e, serkirdeyê Tevgera Çaksazî ya Kurd li Sûriyê, di nava Encûmena Kurdî ENKS'ê de cih digirin, dibêje eger Kurd di komîteya amadekar de beşdar nebin, bila Kurd neçin Kongreya Niştimanî ya Sûrî. Husên Omer podcastê pêşkêş dike. Kongre piştî çar pênc rojî dî yan jî di hefteyê dî hinek dibêjin wê çar û pêncê mehê bibe hinek çavkanî ne fermî ne hinek jî dibêjin dibe ku li naverasta mehe bê werê kirin yanî 14 15 çend roj pêş yan paş. Lê hîç rêkeftinek heta niha di nav aliyê Kurdî de li Rojavayê Kurdistanê nîne hevdîtin jî nehatiye kirin. Yanî hevdîtinê hatine kirin ne rasterast neqebêna pêkhateyên siyasî de bûne. Ne bera ENKS'ê û navbênkara de bûne, di navbêna PYNK'ê û navbênkara de bûne. Lê xwe bi xwe hevdû jî nedîtine. Wê çawa karibin bi şandekê herine vê kongreyê û bi nêrîneke hevbeş? Baş e, pirsekî giring e kekê Hisên. Ê min ez bawer nakim fihma me ji Kongreyê Niştîmanî ê Sûrî re piştî rawxandina rejîmê Belê. Sê û çarê heyvê çêb. Belkî xelkek ji berî çend rojekî jî me dît mesen kongirek çêbû derketin hinek kesê alîgirê Eyranê bûn. Belê. Yanî dixwazin bi rengekî renga xwe bidin nîşandan. Tu zanê xelkekî dibezê, direvê Şamê û dibêjê ka ez ê xelkê bibînim hesabî siba desthilat wê bê gortin û ka ciyê min li ku dê. Hinek wê bezê dikin. Yanî ew bez Niha tu mane jêr nîne baweriyê min de. Belê. Îro em wek Kurd vê gelkî bi rehetî nêzîkî vê meseleyê Yanî dibin. Ne pêwîst e Kurd lezê herin di vê kongreyê de beşdar bibin, şahidê li ser ne tiştekî bin yanî. Ez ez nabînim tu mane ji çona Kurda re heye wextê Kurd ne şirîk bin desteya amadekar de, wextê ne şirîk bin danîna armanca de, wextê ne şirîk bin daneya danîna nexşerêya çêkirina desteya veguhêz ya siba hikûmetekî demkî çêkê û ji ber bikarê qonax bêguman gelek xal hene û xwezî em herin ser wa xala ya gereke werê çareserkirin ji berî em herin nivîsandina destûrê jî. Belê. Vêca eker em behsa va qonaxê tên yanî di daxuyaniya xwe yê talî de Ehmedî Şer'e gotiye yanî dibe sê sal yan bêhtir jî ji bo mesela destûrê bêne xwestin û çar sal jî û dibe bêhtir jî yanî ji bo mesela hilbijartina bê kirin. Di ve çar salê bê hilbijartin û sê salê bê destûr bi taybet jî ku ev destûra heyî wê bê îbtalkirin di vê kongreyê de weke têne gotin. Û ew dibêje aliyê siyasî û pêkhate jî divê bêne hilweşandin di nav de jî Desteya Tehrîr Şam. Yanî eker perleman nebe, eker destûr nebe ku li ser bingeha perlemanê û destûrê her hikûmeteke were ne li ser bingeheke destûrî yan perlemanî ya desthilata cêbicêkar ne li ser bingeheke destûrî û perlemanî ya desthilata çiya dadwerî ne li ser bingeheke destûrî ye. Ev ne nayê wateya ku ev welat çar salan dikeve destê yek kesî de yan jî yek alî de ku dîfaktokê li ser erdê bixuliqênê hîç kes nikaribe piştî çar sala tu guhertinê bike yan jî çi beşdariyeke cedî di nivîsandina destûrê de bike yan jî. hilbijartina azad û serbest de beşdar bibe? Bêguman kekê Hisên. Yanî niha belkî em werin armancên çêkirina kongirekî niştîmanî Sûrî. Pêwîstî ke ne mumkin e em bikarin jê birevin. Lê pêwîstiya qasî pêwîstiya wî kongirî, pêwîstî bi şert û mercê danîna wî kongirî hene.